Mihemed êk ji wan xwînkaran bû, spêdehiya ev rûdixwaz ber bi qutabxanê birê bikevîtin. Lê ji ber wê pêla baranbarîna du rojên borî de pira hatinûçûnkirina gundê wan digel baranê herifî bû û ew neşiya li qutabxanê amade bibîtin. Ez yê ev gundê me dêsme çime vê qutabxaneya Nêrgizî û gelek sala ders ji me çît û mamosta dê me xayîb ket dê bêjî bo çi em gu natîn em dê bêjin di sirê me yê ketî hêvîdarên hukmend bû me ev ji sirê sê ket. Li çendîn gundên Akirê bû demê çend salan e li werzê zivistanê de Pirên hatinûçûnkirinê digel pêlên baranbarînê diherifin û rêk jî ji bo şofêran namînin. Îro jî rêka sîh gundên devera Sûrçiyan li Akirê hatinûçûnkirin tê de rawistiyaye. Li 28 ê dû 2013 ji sirê me sereşî çû. Yanî ev pênc sal e ji sir çû. Qaymuqaym hat belênî da gotî her têke ella fawa tewa bûn. Yanî ji sirê dê çêkirina pi zûtirîn kat ev ji sire dane pi katî. Ew katiye bû hemîşeyî ev ji sire. Ve çend sal e her têke pîçeke bana nibê ev e harê me. Nav birdehe evî te çend gundeka devera Sûrçiye pe qeza Akirê ve girêy detin. Çend gundekin. Şor û kar û barê me rojane me hatûna xwe têrê keyn. Nuka ez wekû mamostayek li gundê Spîmalê me em ê hindek şor karûbar min e li gundê yanî li Akirê li Rêveberatiya Perwerda Akirê pêwenastin bi Simêwdirê çunku rêk û hatiye girtin. Li van du rojên borî de ji ber lehî û baranbarînê ziyan bi çar pirên devera Akirê ketiye ku ev jî astengî ji bo welatiyan dirûst kiriye. Rêveberê Rêveberiya Sexbîrî û Parastina Rêkopira li Akirê dibêje, Her sal ev pire dihêne nûjenkirin û di plana wan de ye pirên asnî ji bo van gundan bihêne dirûstkirin. Me derxistê pêtîvê çêkirî û em çaverê ne piştî rêk çêbû rêk hatiye qêrkirin ekîd ew ê rêk çêkiribîtin fikra piraş ket û piriş dihêne çêkirin û em çaverê ne înşallah demê paşa rojeka nêzîk de ew pir jî dê dîf ew nexşê me çêkirî dihêne cêbecêkirin. Beşekî zor ji welatî û mamostayan îro neşiyan biçine ser kar û dewamên xwe ji ber nebûna rêkên hatinûçûnê û ew bêzariya xwe li vê rewşê dide nediyarkirin çunkî her sal li werzê zivistanê de rêkên hatinûçûnkirinê li van gundan namînin. Renge bi cara yekê û bi cara dawiyê nebîtin ku digel hatina pêlên baranbarînê Rê û pirên hatinûçûnê li vêre têk neçin. Welatiyên van gundan bêzar bûne ku daxwazê ji hikûmetê bikin ev ê arîşê bi wan çareser bikin. Çunkî beriya niha çendîn caran soza çareserkirina vê arîşê bi wan hatiye dan lê heya niha ev arîşe bi wan nehatiye çareserkirin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akirê.